Belê bînerên hêja di demeke ku li seranserê cîhanê û taybet li Ewropayê krîza aborî û gaza xwezayî derketiye pêş de, li du welatên cîran yên Rojhilata Navîn li Libnan û li Îsraîlê aloziyên bi qasî sînorê bejahî ewqas jî di çarçoveya li deryayê de jî aloziyeke mezin di navbera her du welatan de derketiye pêş. Êdî ev aloziya ku ya sînorê deryayî ya di navbera her du welatan de Ji aliyê Amerîkayê ve daxwaza çareseriyekê dihate kirin û salên dûr û dirêj danûstandinên di navbera her du welatan de dihatin pêk anîn lê heta niha ev alozî negihiştibû encamekê ango çareseriyek ji bo pêkanîna encam û armancên li deryayê ya li deryaya Egeyê nehatibû dîtin û herî dawiyê ev yek duh bi peymaneke fermî di navbera Îsraîl û Libnanê de derbazî qonaxeke nû bû. û lihevkirineke sereke ya di navbera her du welatan de pêk hatin. Belê bînerên hêja me got duh peymana ku hatiye îmzakirin di navbera Tel Aviv û Beyrûtê de bûn, ev peyman jî li ser sînorê deryayî yê ku bi salan e di navbera her du welatan de cihê aloziyê bû pêk hatiye. Her çiqasî di sala 2012 an de yek ji rêveberên Amerîka ji şandeyên Amerîka wê demê Xwestin ku bi xeteke navbeynkariya ku sînorê bi qasî 860 kîlometre çargoşe ku alozî tê de heye, xwest çareseriyekê bibîne lê hemû hewldanên wê demê yên hov negihiştin encamekê û danûstandinên di sala 2012 an de êdî hatibûn rawestandin. Lê ger em derbasî wê yekê bibin, ev nakokiyên ku sînorên deryayiyê di navbera her du welatan de ne bi qasî 860 kîlometre çargoşe, Lê li gorî Libnan îdia dike ev nakokiyeke bi qasî 2290 metrekare çargoşe digire nava xwe û aloziyên heyê jî li gorî aliyan bi vî awayî bû. Îsraîl li xeta ku kişandî bû ku li gorî danûstandinên di sala 2012 an ku me bi xeta şîn diyar kiriye ku bi qasî 490 kîlometre çargoşe hîn zêdetir ji para xwe daxwaz dikir, weke sînorên deryayî yên xaka welatê xwe didît. Li aliyeke din xeta kesk ya ku Libnanê temsîl dike ew jî bi qasî 1430 kîlometre çargoşe digire nava xwe û Libnan di nava salên dûr û dirêj de di vê yekê de israr dikir û digot bi ti awayî nabe ku Îsraîl di çarçoveya xaka di çarçoveya sînorên deryayî yên welat de Lêgerinek ya gaza xwezayî pêk bîne lê Îsraîl tevî van bangan û gefên Libnanê jî her tim ev yek binpê kir û lêgerinên xwe yên di vê çarçoveyê de jî bi dawî nekirin heta ku êdî herî dawiyê doh di navbera her du aliyan de ji xeta Îsraîlê em derbas bibin, derbazî xeta Hofman em wê yekê jî derbas bibin û li ser xeta Sûr ya ku hûn dibînin ku bi qasî 370 kîlometre çar goşe ye di navbera lîderên her du welatan de peymana ku Amerîka, Dewletên Yekbûyî Amerîkayê navbeynkariyê kirî, peymanek hate îmzakirin û Libnanê jî ev yek bi awayeke eşkere anî ziman ku ew ê li sînorê ku ji bo wî hatiye diyarkirin de ango sînorê deryayî yê Libnanê wê ti hevkariyeke şirîkê bi Îsraîlê re pêk neyne û Îsraîl jî ji aliyê xwe ve ji peymana ku hatiye îmzakirin keyfxweş e ji ber Sedemên sereke yên vê yekê ew e ku Îsraîl dixwaze xwe bike hinardekar ango firoşkarê herî sereke yê gaza xwezayê ji bo Ewropa, Ewropaya ku di nava rojên dawî, di nava mehên dawî bi şerê li Ukraynayê re krîza gaza xwezayî jiyan dike, dixwaze êdî hemû pêdiviyên xwe ji Îsraîlê bide derbaskirin. Di vê çarçoveyê de Îsraîl ji peymana ku di navbera aliyan de got peymana ku ji bi navbeynkariya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hatiye îmzakirin pir kêfxweş e û heta ku ji kêfxweşiya xwe zêdetir ev peyman weke peymaneke dîrokî jî bi nav dike. Li gorî sînorên ku hatiye xêzkirin jî tenê du giravên stratejîk yên ku aliyan her tim li ser di nava nakokiyê de bû êdî ew jî hatine dabeşkirin. û li herêma ku êdî ji xeta sor û ber bi bakurê wê ve diçe hemû dikeve çarçoveya xaka sînorên Libnanê û Libnan ji dewlemendiya deryayî ya van herêman hem di aliyê lêgerîna gaza xwezayî hem jî ji dewlemendiyên din yên deryayî dê îstifadeyekê bigire û ji jêra wê jî ji xwe xebatên lêgerînê yên Îsraîlê yên ji bo gaza xwezayî li van herêman dewam dike. Ev yek hemû piştî 5 Hezîrana 2022 Îsraîlê lêgerînên xwe yên gazê li herêmê rawestand êdî hêviyên pêkanîna danûstandinekê derketibûn pêş. Nexşeya dawî ya herî ku her du aliyan li ser li hev kiribû bi vî awayî bû û ya ku diyar jî ew e Îsraîl bi vê yekê xwest ku di hinardekirin û di firotina gaza xwezayî ya ji bo Ewropayê de bibe welatê herî sereke.